Hata ragihandinê goçekdarên pedê dîsan dest bi hilmeteke girtina ciwanan li gundewarên Dêrikê û devera aliyan li Kurdistana Sûriyê ji bo leşkeriya xwe ya neçarî kirine. Ji derekî taybet got nexwast navî were eşkerekirin ji arkira ragihande goh jmarek otomobîlên pedeyên leşkerî êrişî gundê Dêrna Axê û Alaqews û Kêşkê li devera aliyan li gundewarê Çiraxa kirin bi armanca girtina ciwanan û birina wan ji bo leşkeriya xwe ya neçarî. Çekdarên pedê duê helmetê de hemû rêyên wan gundan girtin û hemû sehre radwestandin ji bo girtina ciwanan. Her wiha hata tekezkirin got çekdarên navborî bi şêweyekî hovane êrişî gelek malên wan gunda jî kirin. Ji derê arkê serbarkir û got çekdarên pedê hebûna xwe li ser dergehên sereke yên gotên bajarê Dêrikê jî pir kir. Ji bo girtina hejmareke pir ciwanên got tevlî leşkeriya wê ya neçarî nebûne. Ji ber siyasetên çewt û xerabiyên pedê û mîlîsên bi ser ve û girtina wan ji ciwanên Kurd re û birina wan ji bo şerên Minbic û Dêra Zorê û Reqa û Tabqa bi hezaran ciwanên Kurd ji Kurdistana Sûriyê derketin ber welatên derdora Sûriye û Ewropayê û gihişte asekî got dîtina ciwanan li bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê gelek zehmet bûye.